Segvanî dest bi hinde pîlanê dinî kir, piştî devera Çîngço êxtiye bin destê xwe û ji layekê dî siyarî Newroz firê kire dev Serok Te'loy da ku rêkeftinekê digel girê det. Û nûke siyarî ketiye di navbera nal û bizmara de. Newroz geşte devera waw, belê ewî seh kirê ku serokên wê herikî axiftinekê dibêjin, Niza erê xwe bi dest segvanî veberdin yan jî şerî dijî wî bikeyn. Û ji ber vê çendê Serok Te'lo Yê maye hêbetî û nizane çi biryar det. Vê gavkê Te'lûyê keftiye di arîşeka mezin de, ji ber hevrikiya serkirdê di leşkerê wî digel êk û du. Hêvî te dikem tu nebêjî ku leşkerê segvaniyê bi hêz e û nûke kel û belekê zorê leşkeriyê hey. Çunku heke te gotê ew dê xwe bide segvanî ve berdet. Te xem pê nebît ez benî ez dê wî razî kem. Ez benî te daxwaza dîtina Newrozî kiribû ev e me îna vêrê. Tu bi xêr hatî bi bajêrê xwe mamosta Newroz. Osê gelek behsî te yê bo min kirî Newroz. Rastî ez ê keyfxweş im dîtina te. Fermo dabişîne serê koşkê. Kerem ke. Ez spasiya te dikem ez benî. Dîf pê zanîn didime siyarî du şeret mazin gel sekvanî kirin, her du ka da bi ser ket. Ew jî bi harîkariya nexşê te. Belê bo min bêje Newroz, bo çî şerê siyê evil kela kevra neşiya bi ser kevît? Ez hez kem tu bo min rastiyê bêjî. Ez benî leşkerê siyarî yê kêm bû. Her wisa xwarin jî nav da nebû. Belê pa ez şêm bêjime te, siyar serkirdeyekê zîrek e û xudan şiyan e. Wisa diyar e Te'lo gelek heş xwe diket û bi vî rengî ez neşêm wî razî kem gengeşe digel nayê te kirin. Îca dibêt ez kerbê wî vekem. Baş e li dîf pê zanîn li te jimara leşkerê segvanî çend e? Segvanî 500,000 serbazên rêkûpêkê diheyn. Misoger ev vê jimarê ji qesra dibêjin, bes dayê beramber jê bitirsît. Nexêr ez benî jimara leşkerê segvanî û yê rêvingî ji evê va dîmahîka gehiştiyê dibine 500,000 durist. Û ji bilî vê hêzê ez benî hêzeka mezin a li paytextî jî. Jimareka mezin e û ya bitirse. Tu dibêjî çend serkirdê di xudan şiyan leşkerê we bi rê ve diben? Ez dibêjim wî pitir ji 2000 serkirdê bi nav û dengê diheyn. Ev e jî jimareka mezin e. Wekî tu dizanî segvanî kela Çingço stand. Belê bêje min, ewî hêşta hêvî hene an ne? Li ke hêzê di segvaniyê li dewrûberê devera hewe û wî divêt vê deverê jî bistînî tu bêxte bin destê xwe, çimku hîviyê di segvanî dibê sinor in. Û nike bo min bêje, em şerê segvanî bikin an xwe bi dest ve berdeyn? Newroz. Çawa çi got? Berî ez bersiva te bidem tiştekî girîngî hey divêt ez bo te bêjim ez benî. Bêje çi ye? Heke te divêt tu destê xwe bike di nav destê siyarî de, divêt tu êkser hêrişekê bikey ez benî û heker te divêt jî tu xwe bi destek vanî veberdey, tu û şîretkarên xwe herin xwe pavêne ber pêt wî bi navê êkgirtinê. Sohbet geleka bi tirs ketî. Divêt tu xudan biryar bî. Baş e ke tu rast bêjî, boçî heta nika ez siyarî xwe bi destek vanî veneberda Newroz? Çimku ê zîrek e. Siyariyê kar ket bo vî xelkî. Her wisa ew zelamê digel jî serê xwe naçemînin bo kesê. Siyar ne ji wan serokayê biçît xwe pavête ber pêt êkî û hîviya jê biket wekî hindek serokê dibê cisaret we diken. Çawa? Tu mirovekê me jî hişkî, dinka aqlî serê te nîne, he? He, eve te çi got Newroz te tore kir? Tu çi dike kenî? Keniya min a pê tê çimku ew dûr bere xwe nadet. Bes hizirê xwe ji jimara leşkerî da diket. Pêdivî ye ew hizirê xwe bike dê çawa xwe ji destê segvanî qurtal ket. He, we diyar e te rêkeka hey bo serkeftinê. Çi pê nevêt, hêzeka hosa wekî leşkerekê mêriyan e û pifekê dê hemî pîç bin. Eh, mamosta Newroz, ji destgîriya te ez dê çim wî razî kem. Ev ez çom. Vê tu baş bixwî. Şeqî nebe ez benî. Tu zar vekerekê zîrek î. Te ji qesta ker bid min vekirin. Bes da tu bizanî ka çi dilê min daye. Ev e rast e ez benî. Çi pê nebê dê seyvan dîn bî demê dizanît em û hîn bûyne êk dijî wî. Belê bo min bêje Newroz, em dê şên vî leşkerî ber singê seyvanê girîn û dê serkeftinê bi dest xwe veînîn, tu çi dibêjî? Heger mirovî bawerî bi xwe hebî te'lo çi cara zulm neşêtin li beramberî mirovî bi rawestî diherişkêt û ez dibêjim em xudan şiyanîn û me baweriya bi xwe heye û em têgihiştîne. Belê hêza we geleka mezin e Newroz, vica ez ditirsim demê em û ew kevîne ber singit êk. Jimara leşkerî çinîne û ew twasiyayîne bi şer re jî ve tiştekî dî jî heye. Ew hemiyê kar kem bo hîviyêt segvanî, belê po hîviyêt me bo vî xelkî hemiyê ne, vija ew neşên xwe li ber singêt me bigirin, bawir bike. Ji bilî vê çendê, ew ne fêr bûyne şerî li ser avê jî biken û ew hêzêt niket gel segvanî ji ser ve hejê diken, belko ji dil de kesê serê wî nevêt. Demê tu diaxivî, pişta min rast bît. Heger em bibîne êk û nuke şerê segvanî bikeyn çi pê nevêt em dê bi ser kevîn, belê pa heke em me nekeyn ez benî sohbetê berovajî zivirît. Axivnê te cihê xwe dane. Em dibîne êk û dê wî şikênîn. Ez çi cara serê xwe bo segvanî naçemînim. Mamosta Newroz, ez hez kem tu hemî gava li def min bî. Ya ji min bêt ez texsîr nakem, bes de em bi ser dikevîn. Te'lûy biryara xwe dîmohîkê nedaye. Vêca divêt ez careka dî wî pal deme ve heger hosa çênabîtin. Baweriya xwe pê neyne ez benî bi van xweş xweşkê dibêjît. Ewî divêt harîkariya siyarî biket û bi rêka me. Vêca baweriya xwe pê neyne. Heger li kema kira şer gel segvanî eva wisa diyar e ew me xwe nevêt ez benî. Baweriya xwe pê neyne ez benî ewî divêt me tê betin. Beşer nebit, beşer nebit, beşer nebit, beşer nebitin, beşer nebit. Ez ê ketîme navbera nal û bizmara da bab. Ez nizanim dê nike çi kem. Te'lo bira tu yê çi anî? Dê were kako tu bi xêr hatî. Ev e te xêr e tu heta vê gavkê maye hişyar. Ma te tiştek heye? Bo min nexweş e çunke ez zadbînim tu yê damayî tu gelek hizira dikey. Bila hemî gava axiftina baboyî li bîra te bît û divê tu bi axiftina wî bikey. Axiftina baboyî? Ka bo min bêje çi gotibû? Ewî gotibû, Çi cara guhê xwe nede cangîrî, demê te divê tu biryarekî bidey. Belê ege biryara te bi şerî ve ya girêdayî bît, divê tu pisyara xwe û şoyoyî bikey, çunke ew ê şereze ez şera da. Gotibû şoyoyî? Çawa ji bîr kir ez vê pisyara giring jê nekem? Piştî demekê dirêj Şoyo ji welatê xwe dîr ketî, serokê bira Gemyê Serok Te'loy careka dî zivirî paytextî. Şoyoy çûbû hindek rahînan bi leşkerê xwe dikirin. Şoyo li vê deverê gelekî bi nav û deng bû û her ji gencatiya xwe xurtekê zîrek bû. Ji ber hindê geleka digotê Şoyê Bazî. Piştî serkirdên deverê zanî ku Şoyoyê zivrî êkêke qesta Şoyo kir û herekê bo çûna xwe bo digot. Û êk ji wan serkirda şîkî bû hevalê kevin yê Nevrozî. Belê Şoyoy guhê xwe nedida kesê. Kerem ke vî şerbetê ve xweşîkî. Spasîya te dikem xatîn. Hevjîna te gelek ya baş e. Xelk hemî heşê diken û rêzê bû digirin. Her çawa bît hevalê min Nevrûzî hatî, qasidê serok Ziyarî ye. Daxwazê diket ku em û ew bîne êk, vêca em yê hîviya biryara te ez bin. Wisa diyar e ku te tiştekî taybet heye û te divêt bo min bêjî. Heke me vê devera me ya tena bît, ya baş ew e em xwe destekvanî ve berdeyn. Belê tu çi dibêjî ez benî? Min pêşniyarek ay di vê arîşî çareser kir. Belê deme ez serok Te'lo dibînim dibû bêjim. Ev e çi deng û bas ji dev hevalê me Nevrozî nehatin. Ez ê bitirsim ez benî, ne ku gehişt bî te Te'loy. Ez hêvî ji te dikem birîndar vê axiftinê nebêje ve. Nê, ewî hevalekê kevnê heye li dev Te'loy. Çê dibîtin ewî di ser de birbît û çûbî gehişt bîtê. Ez ji ber hindê ve dibêjim. Erê Egîd, şol çawa bi rê ve çin? Şol hemî dirust in. Belê hindî ez te dibînim tu yê toreyî. Çawanî ez benî siyar? Ez gelekê baş im. Tu yê çawanî Egîd? Leşkerê te çi diket Egîd? Bo min bêje, tu rahênana pê dikey an ne? Erê, belê pa hindek dengobasê bo me ji devera navê êt hatîn. Serokê Birra Gemya Şoyo zivirî devera waw li dîv daxwaza Serok Te'loyî. Vêca divêt em xwe amade bikeyn. Noke Newroz yê di kewdanê di nexweş de dijît. Rast e, ez digel te me. Siyar, em ê di metirsiyeka mezin de. Ka were. Newroz. Ez benî, deng û bazê dibêjin ku Newroz dizikî ve çûye devera waw. Te çi got? Çûye wêrê? Ez bêjim ew dê teloyê razî ke biçîte gel wan. Vêca divêt em jî karê xwe bikin ez benî. Dê baş e, here bim gazîkê hejarî. Belê. Bes ev sohbete derkevît rast ez zanim dê çi bi serê te înim siyar. Ez hevdem yê di xizmeta te de ez benî. Min ya gulê boyî Nevrosiyê çûye dev serok Te'loy. Tu çi dibêjî bo vê çonê hejar? Ya aşkira ye ew Te'lo dê bi me êk da dijî te rast bin ez benî. Ez jî vê çendê dizanim hejar. Belê eş êk girtina siyarî û Te'loy.